Malbatên van dîlan ev demeke li kolanan xwenîşandanan dikin, daxwaza zarokên xwe dikin. Wê hemû îro bêne azadkirin? Hevîdar Dembaş, Niha ez hatimim bajarê Hesekê li ser riya bajarê Şedadê ji xwe Şedadê navendeke hebûna hikûmeta demkî ya Sûriyê ye di dema niha de û li vir jî Hesekê di bin kontrola Kurdan de ye, di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Proseya lihevguhertinê di navbera her du aliyan de, dîlên her du aliyan de hêvîdar tam li ser vê riyê çêdibe. Riya ku bajarê Hesekê bi bajarê Şedadê ve girê dide. Li vir proseya lihevguhertina dîlan îro cara sisiya ye wê ev prose birêve biçe. Hejmara dîlên ku îro bên berdan yên Kurdan yên Hêzên Sûriya Demokrat 397 kes in bi hejmar. Tevî yê ku îro bên berdan wê bigihêje derdora 1000 kesî hatine berdan ji dîlan ji xwe di demekê de ku berî niha HSD behsa 1070 dîlî kiribû ku li cem hikûmeta demkî ya Sûriyê girtî ne. Tevî yê ku wê îro bê berdan wê ev hejmar nêzîkî hezar bibe nêzîkî hezar kesî ku hatine berdan. Ew kesên ku bêne berdan hêvîdar heta niha lîsta navê wan daneketiye. Wate kes nizane bê kî nin. Ji xwe peywendî jî bi wan re tune bûn ji ber ku di zindana de girtî bûn. Hêsîr in ev sê mehê wa. Heta niha lîsta navan jî nehatiye belavkirin. Lê proseya lihevguhertinê îro gaveke din gerek dest pê bibe. Ji xwe otombêlên wan kesên ku girêdayî hikûmeta Sûriyê bûn û li cem HSD'ê girtî bûn bi rê ketin çûn 90 kes bûn. Hejmara yên hikûmetê yanî li cem HSD'ê 90 kes bûn. Niha ji bo bajarê Şedadê hatin şandin û piştî ku ew bigihêjin Şedadê biryar e ku ew jî dîlê Kurdan bişînin bajarê Hesekê û berdin ku hejmara wan nêzîkî 400 ye wekû min ji te re got 397 kesî ne. Ev Prose proseya cara siyem e lê piştî xwepêşandanên zêde û dûdirêj û rojane yê malbatê hêsîran hat ku bi awayekî rojane li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan hebûn. Hêvîdar niha ez li xaleke serbazî tê hejmartin. Ji ber vê yekê gelek malbat nikarin bên vê de nehatine vir lê niha yek ji wan malbatan li vir e bi min re amade ye birêz Nîdal Seydo ji Til Temir e kî te girtiye? Birayê min. Birayê min. Ev çend meh? Ev sê mehî wî girtî di dema şerê Dêrhafir û Meskena û Tebqa wan de di wê demê de hatî girtin. Ev bû sê meh yanî we ti peywendî bi we re kiriye ti carî ji we re lê xistî? Na, tenê wexta roja hat girtin wan ser fotografekî derket ser Facebookê û vay di nav girtiya de yî dema wî dibin. Hikûmetê wê çaxî bela kir. Hikûmet wî girtibû û pêr diştexirîn digot mê we bivin hepsa Helebê jî. Ew grûpek pêrê qederê hevalî dora zêdey 60 kesî bû. Yanî hikûmetê girte vîdeoyek meqte'ek vîdeo belav kir ku birayê te jî di nav de bû. Birayê min di destê hikûmetê de ye, dema tê ew kesê wanî şurta eskeriyê nîqaş dike dibê mê we bivin hepsa Helebê. Win we hewl da win lê bigerin we tiştek bi dest xist nexist? Heval nî derketin bi def'ê berî dik û heval got li hepsa Helebê de ye û em jî li hêvî ne te dî heval û vê hikûmetê wek dibê tîfaqiyek ji xwe re kiribûn û li ser asasê wê got em ê tebdîla ev çend car ev sê çar car te tebdîl çêbû nehat em bi hêvî ne vê carê di nav vê tebdîlê diwere. Hat ne piştrast ku wê vê carê bê? Na. Em nizan li gor wê em hatin wilo yanî ino 400 kes wê bên berdan 300 û belkî di nav wan de bi ji ber berê dibirê min jî şehîd in. Em malbata 33 şehîd in. Em mala Seydo wek dibê Rojava li mentiqa Cezîrê em ji Til Temir in em marûf in. Berê yanî ev malbata me li ber Daiş şervan bûn şehîd ketine. Ji malbata te 33 kes şehîdê şerê dijî Daiş in. Dijî Daiş û jê di do birê min in. Û ev birê min ê siya hêsîr e. Çi qeysî zehmet e hêsîr bûna wî? Wellahî ew ketî destê di van zindanat wek em malbat, wek mala me em gişî hêsîr in pêre. Yanî ana ca xwe min li pê xwe hişt li bajarê Til Temir. Ca min du car sê car hat layê nehat. Rastî bi êş û nexweşî min wê li malê hişt min nikarî bi xwe re anî. Înşallah vê carê di nav wa de be. Înşallah. Aha, gelekî spas saeta te xweş. Karo daw jî bikin ser çavê. Spas. Ev ev kesê ku niha axivî wekû got hêvîdar 33 kes ji malbata wî şehîdên şerê dijî DAIŞ e. Yek ji wa jî niha hêsîr e di destê hikûmetê de ye. Li bende wê yekê ne wekû min got heta niha lîsta navên ew kesên ku wê serbest bêne berdan îro nehatiye belavkirin wate kes nizane bê wê yanî kî bê ne kî ye. Em li bende ne, em li bende ne heta lîst dakeve hetanî. ku otombêlên wa bigihêjin bajarê Hesekê û bigihêjin navçeyên Kurdan.